Serî dem xêratina hewa hemiya dikîn. Ji bo bîranîna hemî şehîdên şoreşê em hewa deqegê vedixwînî rêzgirtin. Bîranîna şehîda rûmeta riya me ye. Ji bo çapemenî û raya giştî, wek tê zanîn ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan di 27 Sibata 2025 an de banga civakek aştî û demokratîk kir. Li ser vê esasê ji gelê Kurd û Tevgera Azadiyê gavên şênber û pêwîst avêtin. Rêber Apo bi hemû hêza xwe dixwaze vê pêvajoyê ser bixe. Lê beramberî vê dewleta Tirk gavên şênber neavêtiye heta niha. Berevajî wê jî heya niha di înkarkirina Kurdan de israr dike. Em bang li dewleta Tirk dikin ku xwedî li erk û berpirsyariyên xwe derbikevin, dest ji zimanê înkar û îmhakirina Kurdan berdin. Di heman demê de tecrîda li ser Rêber Apo berdewam e. Em ji wek gelê Mexmûrê heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîzûker nebe, em de em dest ji çalakiyên xwe bernadin. Em bang li gelê Kurd û gelên aştîxwaz û demokratîxwaz dikin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di asta herî jûr de bi çalakiyên tekoşînên xwe bimeşînin. Bêjît Serok Apo! Bêjît Serok Apo! Bêjît Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe bê Serok.